Êdî mas min re silhê te sax be. Ji qehrê te min çêleka xwe yê Holendî firot da bi erebê. Ka binêr, jilêt e jilêt. Ser xêrê be Niho. Tu wilo wê elbikê dihejênê diçê ku ka ez te bibim. Sax be ez ê bimeşim, ez ê bimeşim. Bila pehnîkê te newestin wey tu ji min re lazim î xayîno ka ez te bibim. Niho, ez naxwazim min nebe, min nebe yaw, sax bê. Çima tu nabêjê ji ber çi binê çavê Nihoka min wilo reş bûna. Ka binêr. Ma êş çi bê? Weke qereçiya siba heta êvarê tu mala xwe nahewê ji tavê ya. Te mohra xwe li nîvê dilê min daye muxtaro, ji kerbê te xew nakevine çavê min. Neo, ez qurbana li bîdoya te me. Bela xwe ji min veke yaw. Tu çima bela xwe ji min re vekî? Diyam xwe ame. Kuro tu çi dibêjê sersaro? Ez çima bibime diya te xwe hata? Ya Rabbî ya Îlahî yê mezin ya ez ketime çi belayê yaw. Pêşî tûk serê bihlêne û dûv re biçîne nav mastê min, î de bêje diya min xweha min. Welle bavo îşê te ji Almanya xweştir e. Heyla min kirrafî xwaribane mastê te nexwaribane yaw. Bêje be bika min. An na, wellehî bi vê ereba xwe yê sifir ez ê dime ser zikê te, hêlim ku rovîkê te di qûna te re bavêjin. Bêar! Bêar! Ez tiştekî ji te re nabêjim. Bêje! Çi bêjim yaw? Bêje be bika min. Nabêjim. Tê bêjê. Nabêjim a bi zorê. Bêje kuro. Nabêjim. Tu ji gotinê fêhm nakê tê bi zorê bêjê. Tu tê dîna xwe bicinî. Hêdî gel. Bêje. Tu çi tê? Bêje kuro. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya ilahi ya mezun ya. Bêje. Ez ê çi bêjim? Tê bêjê bebeka min. Ez nabêjim dîna xwe bicin. Tu ji xwe bêjim ya. Na ne dîna xwe bicin. Tê bêjê bebeka min.